min Deniz Întîqam e. Navê min ê rastî jî Cemû e. 2012 tevlî bûme. Navê dayika min Nûrhan e. Navê bavê min Mistefo ye. Xwe ji Efrînê me, gundê Coqê me. Wiha li nava de tevlî bûme. Ji bona Kurdistanek azad û Sûriyeke demokratîk. Welat ji bo me.